Ji bo min nisbê kirîn û firotên tu bikê nekê ne weke salê çûyî bû hinekî tesîra vê nexweşiya korona bû. Li alemê tevî bû. Ev du mehe teqrîben sê mehe alem betal bû yan tesîr li wa bû. Kirîn û firotin dîsa hebû elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Em vêna her spasî dikin. Wekî dîtir em cejna miletê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Hêviyê me înşaellah em hêvî dikin ku demê pêş de hê xweştir bibê û her kes me vegerê ser cih û warê xwe. Cejna we hema pîroz dikim, cejna Kurda hemî pîroz dikim û înşaellah her sal kêf û xweşî ser we de were. Xwedê tewequatê me yanî me digot kirîn û firotin wê kêm bê, elhemdulillah kirîn û firotin gelkî baş e û elhemdulillah yanî me tewequatê me me digot ino ev nexweşî heye Kêmaniya bê'ê heye bes na elhemdulillah dîsa bê' heye û çûn û hatina xelkê heye elhemdulillah. Xwedê hêviyê me hene wed'ê Kurdan înşallah xweştir bê û em vegerin cî û warê xwe û cê bav û kalê xwe ser me hemû gade xweşî were înşallah. Ez cejina we teva pîroz dikim. Bi rastî ev cejin ne weke cejinê yê ku ser alemê ve derbas bûyî. Nexasim ev nexweşiya korona ku ser dinyayê hat. Piçekî dinya zehmet bûya. Kêf û cejn nasekinê ti carî. Hêvî me rewşa dinyayê li Rojavayê Kurdistanê xweştir bibe û aramî û aştî li dinyayê belav bibe û em cejna werê em li Rojavayê Kurdistanê bikin û careke dî ez cejna hevalê xwe û ehlê xwe û kes û karê xwe teva pîroz dikim û her sal kêf û xweşî bê. Elhemdulillah yanî firotin dîsa baş e bes yanî ne weka eydê dî ye. Alem feqîr e weka rêzan ev hezra hinekî ev karantîn yanî hinekî ê feqîr mesela bar nebû berê bi alemê nebû li qasî bi ca ev hezir jî hinekî sê alemê girê da bêhtir. Bes dîsa elhemdulillah alem dîsa ji zarokê xwe kêm nake. Wezî me gelekî ne baş bû. Piştî ev hezir ser kampê rabû, ser rabû, wed'u baş bû, alem tev çû hat. Ê alem ji xwe derkete ji derve û hat. Bi herake çêbû, alemê ji xwe re cilê eydê kirî, alemê ji xwe re fîkê xwe kirî. Ê dejna me piçikî xweş bû. Eydê li dê û bavê xwe pîroz dikim. Li xelkê xwe yê kampa xweş de pa tev de pîroz dikim. Ez pêşmergê Sengera pîroz dikim. Ez Serok Barzanî pîroz dikim vê eydê. Înşallah vê eyda werê em Kurdistana xwe ya Sûrî bikin. Xwedê ji wer bêjin piştî ev hezra henê vebû Elhemdulillahê Rebbil Alemîn çûn û hatina xelkê çêbû û sûk xweş bû bi Xwedê bazar jî baş Elhemdulillahê Rebbil Alemîn alem şixulê ji xwe re û şixul çêbûye xweş e û ji bo eydê jî em pîrozbayê dikin ji xelkê kampê re. Bi xêr û xweşî ser ware herê û xelkê me yê Kurdistana Sûrî jî bi xêr û silamet eyda xwe bikin û keyf û xweşî be înşaellah. Hêviyê me weke her car e yanî em daîmen em bê Xwedê bikin mesela em vegerine mala xwe û Kurdistana xwe yê Sûrî her keskî vegerê mala xwe û nav ehlê xwe û dîsa weke berê em keyf û xweşiyê xwe bikin û eydê xwe bikin di nav ehlê xwe de.